Cemawerî li Sûriya dest pê kiriye. Ne rijêm daxwaziyên gelê Sûriya qebûl dike û ne gelê Sûriya û opozisyona wî ji daxwaziyên xwe têne xwarê. Hekem jî heta niha bi tenê gule ye. Piştî vêtoya Rûsya û Çînê çi rê li pêşiya opozisyona Sûriya hene? Fransa dê bi alîkariya welatên Erebî grûpekê ji bo alîkarîkirina gelê Sûriya ava bike. Piştî vê yekê çi sînaryo dê di rojevê de hebin? Gelo Artêşa Azad ya Sûriya barê gelê Sûriya sivik yan jî giran dike? Opozisyon çima nikare hev bigire piştî 11 mehan ji vê şoreşê? Gelo Kurd di vî warî de li kwê derê disekine? Encumena Niştimanî ya Kurdî piştî çar mehan ji damezrandinê çi kiriye û çi dike ji bo pêşeroja Kurdên Kurdistana Rojava jî dê çi bike? Temaşevanên hêja siyasetmedarê Kurd, Sekreterê Partiya Pêşverûya Demokrat ya li Sûriya her wiha Serokê Şanda Encumena Niştimanî Kurdî li Sûriya dê mêvanê me be li stodyo ji bo bersivdana li ser van pirsiyaran. Berêz Ebdulhemîd Derwîş, Sekreterê Partiya Demokrata Pêşverûya Kurd li Sûriya, Serokê Şanda Civata Niştimanî Kurdî tu gelekî bi xêr hatî. Xêra Xwedê te be, gelek spas ji te re. Mamoste piştî 11 mehan pirsa Sûriyê di nav qada hundir de û li qada derve jî hat gotûbêjkirin heta niha tu çare jêr nehatiye dîtin. Bi taybetî piştî vîtoya Rûsya û Çînê. Gelê Sûriya, miletê Sûriya divê hêviyên xwe bispêre kwê derê? Wek ez dizanim bi texmîna min gelê Sûriye ji xwestina xwe, ji daxwaza xwe ji bo azadî û demokratiyê tê qet danakeve. Çiqas tezhiyat, çiqas qurbanî giranbiha jî bê danakeve. Wê bimîne vê dozê bajo heya bigihîne serî. Û ewa diyar jî hûn gişt dibînin ewa bû 11 meh rojane 20 û 30 û 40 û 50 û 100 tê kuştin qet ji doza xwe jî daneket. Vetoya Rûsa û a Çînê jî bi rastî rojek reş bû bi ser gelê Sûriye dihat. Rojek xerab bû, rojek gelekî tarî û reş bû. Bera ew hêvî nedikir, ew dewleta mezin vî mewqifê hanî nexweş bigire. Mubadera Erebî te dî berî demekê mubadera Erebî hatû pêşkêşkirin, piştre mesele ket warê navdewletî gelo ana jin re yanî piştî ku di warê navdewletî dê serî negirt meselê şikestê nayan feşel anî ji niv re mubadera Erebî dikare derkeve holê yan bi dewrekê rabe? Ême wek wek Kurd, wek Meclisa Wetenî li Sûriye, wek wefdê Meclisa Wetenî li Sûriye me jî wê wextê kêfxweşiya xwe da nîşandan bi mubadera Erebî. Me got tiştekî baş e. Ev mesele çareser bibe bi destê dewletên Ereb wê gelekî baş be. Lê me mexabe hukmê Sûriye qebûl nekir bêtir yani murawexe kir çûn û hatin kir nexwest wê mubaderê bibe serî. Îro jî mubadera kulo ji dewletê Erebî derkeve bibe çareserek di nav xelkê Sûriye de bi me wê gelekî baş be wê xwîna xelkê Sûriye biparêzê wê Sûriye ji hinek tiştê xerab bi dûr xîne. Xaseten mesela herba ehlî ge anha bînek xerab jê tê, mesela herbek taifî bînek xerab jê tê, em ê karibin wê wextê bi dûr kevin ji wê ji wan her du tehlûkê xerabî mezin. Mamoste hûn her sî aliyên opozisyonê yanî hûn wek Meclisa Kurdî Heyet û Tensîq û Meclisa Wetenî jî ya bi serokatiya Xelyûn hûn dibêjin em piştgîriya mubadera Erebî dikin. Mubadera Erebî a çû Meclis li Emin mesela ku Beşar dest ji kar bikişîne tê de nebû yanî ev ev yek jê rakiribûn. Tevûlo jî we digot em piştgîriyê dikin yanî hûn ne mutenaqid in bi bernameyê xwe re. Bi me tenaqud tune. Em berê gişê dixwazim ji te re bibêjim em ne sê teref bi tenê ne em çar in. Cihetekî din jî heyî cêr dibêjin el mubadere el weteniye li texyîr. Bi serektiya Doktor. Emar el-Qurebiyê. Ew jî gelek şexsiyatê bi nav û deng ê ê mezin tê de bi ciyê xwe dîtine. Gişa bi vê mubadereyê terhîb kir. Û gotin mubaderayek baş. Îro jî bi texmîna me gişê bibêjin mubadera gihatî kirin ji dewletê erebî tiştekî baş e. Vîta rûsî û sînî biçi serî neçi bibe nebe xelk dibêjin baş e. Baş e ji ber ku Sûriye diparêze, xwîna xelkê Sûriye diparêze û çêtirîn bigihê ji derve û destê ji derve têkev Sûriye çi bi herbek ehlî bibe çi jî cêşek ecnebî têkeve nav Sûriye bibe bi her di haleta jî dê mubadera erebî tiştekî baş bû ku biçe serî. Cêş el Hur ev bi kurmancî jê bê artêşa azad yani piştî ku ev mesela serî negirt li meclis li emin wan tehdîda dikin dibêjin em ê êrîşê xwe dijwartir bikin. Bi baweriya we ev Cêş el Hur nimeteke bi ser gelê Sûriya de ji bo gelê Sûriya ku karin rizgariya xwe û xelasa xwe tê bibînin yan jî bêtir dihêle rijêm tundûtîjiyê kuştinê zêdetir bike. Hûn xwendina we ji vê Ceyş el Hur Ev şerê dibe şerê xwexwetiyê. Wexta ev Ceyş el Hur jî çêbûye anha dibe ceyş şerê xwexwetiyê a em jê ditirsiyan. Ev şer jî ev Ceyş el Hur jî çima çêbûye? Xelk ji kuştinê baz dide. Yanî xelk ne kêfxweşiyê dike bi cê bi teşkîla Ceyş el Hur ya bi pêkanîna wî. Bi min wek me re dizane li Sûriye xelk ji kuştinê baz dide dere nav Ceyş el Hur. Xelk mecbûr dibe dere nav Ceyş el Hur. Ser vî yekê bi me wê şerekî dirêj wê çêbibe, wê xelkê qurbanê bêhtir dîne Di nav di nav xwe de xwexwetiyê de û şerê xwexwetiyê gelkî xerab e tiştekî ne baş. Me li dora xwe jî dîtî nav Iraqê de, nav Lubnanê de, ciyê di de tiştekî xerab e ev şerê xwexwetiyê. Meclisa Wetanî a Burhan Xelyûn dibêje divê opozisyon li Ceyş el Hur bi xwedî derkeve. Hûn Kurd tevlî vê nerinê dibin? Em wek wek Kurd ê me em dibêjin bira opozisyon berî her tiştî opozisyon bibin yek. Em dibêjin çar terefin her çar teref bibin yek. Karê xelkê Sûriye rehet dibe wê wextê. Yani karê şoreşgêrê Sûriye û serhildana Sûriye gelek siviktir dibe. Lê maal esef heya anha Me nikarîbû em bibin yek, me nikarîbû em hêzê xwe bikin yek. Em wek xelkê Sûriye em bûbana yek bi me wê gelek ew qurbanî jî hindiktir bûbana. Ê me wekû Kurd ebeden me heya îro me dest nekişandiye ji wê peyvê gi em her çar teref bibin yek. Yanî quweta xwe bikin yek û me ev rayî gihandî xelkê her sê terefa jî. Her sê terefa jî re me gotî em qet bi we re yeka yeka tevkariyê nakin eger hûn nebin yek. Em nabin alîkar ji cîhetekî re û her sê terefê dinê her du terefê dinê berdin. Û hîna em ser wê re yêne. Di nav me û wan de civînek heye. Di nav me û Meclisa Wetenî de ji 15 mehê heya 20 mehê li Stenbolê civînek di nav me wan de muşterek heye. Em ê di wê civînê jî de dîsa wê re yê pêşkêş bikin û em hêvî ne hevalê me di Meclisa Wetenî de vê re yê qebûl bikin û em karibin Cihûdê xwe, qeweta xwe bikin yek. Baş e, tiştê ku we digînin hev eşkere ne, berçav in, bes tiştê ku we ji hev dûr dixin çi ne? Hûn wekî aliyê opozisyonê. Bêguman bi min tiştê ku me ji hev dûr dixin mesailê xas in. Ne ew mesailê ham in ê ku me bi dûrî hev xin. Texmîna me her terefek dixwaze ew ciyê xwe bêtir xurt bike di nav opozisyonê de. Dixwaze ew hakim be di nav opozisyonê de. Ew jî tiştekî xelet e. Em giş gerek bi hevdûr bixebitin. Roja ke em gihaştin jiyanek demokrat, em gihaştin azadiyê de wê wextê sindoqê xuya bikin kî xurt e, kî qels e, kî lazim bibe xelkê xwediyê Sûriye û Bibe hakim û îqtîdara Sûriye destî wî ke kî ji wê ji derve bimîne. Ne bi ji anha de em vê meselê xwe lê bikin xwedî. Baş yanî mesele ne meselê. Ku hinek girêdayî Stenbolê ne, hinek wan girê didin bi Îranê ve. Meselen eşkere mero bêje, bêje Meclisa Wetenî ya Stenbolê a din jî ya Îranê, Meclisa Kurdî jî Hewlêrê girê didin. Ew jî heye, tiştek ji wê jî heye yanî. Êgir kes nikare îtîhab bike em in. Kes nikare me îtîhab Em ê vegerin ser vê na jî. Stenbolê be nebe Îranê be. Ê me em serbixwe ne û em ê bimînin serbixwe û em ê bimînin ji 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 berjewenda xelkê Sûriye û a Kurd bimeşin. Pir baş ez ê bêm ser vê na ser mesela rexnê ku li Meclisa Kurdî tê girtin lê berî wê em di warê Sûriyê bi giştî de dixwazim cenabê te re bidim û bistînim mesela Tirkiya Destpêka ku şoreşê dest pê kir gelek caran zirt û gef û tehdîdên mezin dikirin. Eşkere jî Erdogan got em Hemayek di qebûl nakin. Ev îro du roj tiştekî wek wek tiştê ku li Hema çêbûye dubare dibe. Helwesta Tirkiye wisa nerm sebaba wê çi baweriya we? Ji me hat pirsiyan di rojnama Şerq el Ewsat gotin tu çi dibînî di mewqifê Tirkiye de? Got mewqifekî Întîhazî û mutereddid e. Ez anha jî xwediyê wê reyê me. Ewa berî sê meha bû. Anha jî xwediyê wê reyê me. Mewqifê wan di ber xelkê Sûriyê de baş bû ewil. Dest pê kirin, alîkar kirin û keleka xelkê Sûriye xwestin bisekinin û wilo jî gotin. Hêdî hêdî mere dibînî sis dibin. Wek baş berde kevçikekî tu baş berde berde hêdî hêdî sis dibin. Ew jî ez nizanim esbab çi ne bes muheqeq ne tiştekî baş e. Esbabê we çi ne wekû Kurd ku behsa mudaxeleya Tirkî tê kirin Kurdê me navqetandî Em tiştekî em ji Tirkiye neaciz in. Tirkiye hinek gavê baş avêtin bi nisbet Kurda. Tirkiye mesela zimanê kurdî aza kiriye. Xelkê Tirkiye bi kurdî diştexile ne wek berê mesela kurdî hîna wilo tûj e televizyon vekirine îzaa vekirine ji kurdan re. Kurdan re danûstendinê dikin li Tirkiye civîn çêdibin merakizê kurdî çêkirine tiştekî gavin baş in. Bes ew gavana bi rastî ne ne têr nake. Divê hinek tiştê din bê avêtin. Mesela kurdî çareser bibe li Tirkiye. Nêviyê kurd li Tirkiyeyê. Kurdê Sûriye, Iraqê, Îranê dibin ser hev, qasî Kurdê Tirkiye nayê. Divê mesela kurd li cem xwe çareser bike. Ji bo ku mere karibe bêtir pê bawer bibe, bêtir bi Tirk re rûnê û van mesela behs bikin. Lê tevî vî awî jî nayê wê manê em van tiştê ku Tirkiye îcabî nîşan danê em çavê xwe jê bigirin. Ew jî şaşiyek e. Baş ew e ji bo Kurdê Tirkiyê lê ji bo Kurdê Sûriyê hûn wekû Kurdê Sûriyê mudaxeleyek ji aliyê Tirkiya ve ger bê kirin tedî behsa mentiqa mentiqa azîle dihat kirin ya hezir cewî û li hember vê yekê çi disekinin? Em wek Kurdê Sûriye em ne ta ne ta temamê xelkê Sûriye temsîl dikin. Em perçak ji xelkê Sûriye ne. Tiştê xelkê Sûriye bibêjin baş e mutleqa em ê jî li paş wê metlebê li paş wê xwestekê bisekinin. Mebest jî ew e ku mentiqa azîle û behsa wê tê kirin gelek sînorê Kurda jî digire nav xwe. Belê Ew wexta ku xelkê Sûriye dixwazin hîmayetê dixwazin alîkariyeke dixwazin xelkê Sûriye bê parastin mana em jî perçak ji xelkê Sûriye ne. Em ne perçak bi serê xwe ne. Yani em wan tiştê xelkê Sûriye dixwazin em li paş wan disekinin. Baş e hûn wekû beşekin ji opozisyona Sûrî. Têkiliyê we bi Heyet Tensîq û Meclisa a Niştimanî Sûrî a bi Serokatiya Xelyon gihiştine kwê derê bi taybetî ku behs dikin nêzîkbûnek di navbera we û grûpa Xelyon de em bêjin heye. Em bi her siya jî re xweş in. Bi her sê grûpa jî re danûstendinê me xweş e û em bi her siya jî re dostayî û hevaltiyê dikin. Bi Xelyûn jî re danûstendinê me baş in û xweş in. Bi Emar Qurabê jî baş in û xweş in. Bi Heyetê Tensîq jî re baş in û xweş in. Belkî bi hineka re em di tiştekî dî nêzîkî hev in, di hinek tiştê de em dûrî hev in. Bi hineka jî rê em di wan tiştê em nêzîkî hev bi êdirin dûrî hev in bi êdirin. Lê heya anha em bi her siya jî rê mesafetekê wek hev belkî. Emar el Qurebî bi nisbet mesela Kurdî gelek gavê baştir jî her diya jî dide pêş çava. Ke ême hazir in em mesela Kurdî bi şeklekî baş baş lê binerin û xwestekê Kurd bi cî bikin. Baş e, pîvanê we ji bo vê meselê, mesela te dî biryarek we heye honê danûstandinê yan tefahumê bi wî alî re bikin ê bêtir daxwaziyê we û biryarê we qebûl dike wekû Meclisa Kurdî. Belê. Yanî tu behsa Emar el-Qurebî dikê li gor agahiyê me Emar el-Qurebî ew quweta wî wekî Meclisa Wetenî ya Heyet Tensîq tune ye. Yanî yekî zeîf îtîrafê bi te bike û çi fêdê bike wek yekî gelekî bi qewet gihinekî îtîrafê bi te bike. Ba ew rast e. Emar el-Qurebî ne wek her diya jî bi quwet e. Bes gelek şexsiyatê bi nav û deng bi Emar el-Qurebî re ne. Wek Sadiq Celal el-Azim Li Sûriye yek ji wan kesê rewşenbîrê bi nav û deng e Emar Sadiq Celal Azim. Ewa wexta kêm quwet bi nayê wê manê em çavê xwe ji tiştî wî baş bigirin ya em dûrî wî kevin ji ber ku kêm quwet e. Ewaya bi min em ê xelet bikin. Ê gi nêzîkî Kurdê qeweta wî hindik bi ya pir bi em gerek pê re pêwendiyê xwe danûstendinê xwe baştir bikin xurtir bikin. We biryarek da ku hûn ji çarçoveyên opozisyonê vekişin. Belê. Ji hemiya, ji Elan Dîmeşq ku cenabê te jî cîgirê serokê bû. Belê. Û ev çarçoveyên din jî. Ez derketim jî anha. Belê. Yani hinek bêjin Kurd wilo bi tenê xwe dihêlin, xwe mezûl dikin ji opozisyona din, bi tena xwe nikarin bibin reqemek Kurd divê Tevlî çarçoveyekê ji wan çarçoveyan bibin. Ew rast waya bes em ebeden xwe xwe bi tenê nahêlin. Em dixwazin em vê opozisyonê vê muaredê bikin yek û tevlê bibin. Ne em yeka yeka bigirin û ê din li alîkî bihêlin. Em naxwazin bibin Perçek dijî perçeyê dinê ji xelkê Sûriye. Bi me te got Emar Qurebî qels e, zeîf e, rast e. Ne wek her du perça yî bes hene. Heyetê Tensîq hene. Em nikarin wan bibêjin evana tun in tenê Meclisel Wetenî heye û em ê bi Meclisel Wetenî re bin. Paşê ê me qerarek me heye em bê û em bi kê re tevkariyê bikin, tefahumê jî bikin, em ê bimînin wek kutlak bi serê xwe lê di nav xwe û wan de pêwendiyê baş û maqûl çêkin. Ah. Baş e, ji dema ev çarçoveyên opozisyonê çêbûne, gelek daxuyanî ev çar meh ji aliyê we derdikevin yan jî kesayetiyên we yan emanê amê em bêjin. Li ser vê televîzyona gelî Kurdistan hinek pesnê Heyet Tensîq din, hinek ji we pesnê Meclisa Stenbolê din. Yani her yek û nerînê we hetana cudabûn tê heye. Cudabûn tê heye bes ême wek wefd ême yek rayê. Temsîla Meclis Wetenî Kurdî dike di danûstendina de em in. Hûn kê bêtir nêzîkî xwe dibînin ji her du aliyên Wela heya anha êk di nav vana jî de hinek hene mesela. Ji te hineka bibêjim. Hinek heval îtîmad didin ser gotinê hinek kes ji nav van xelka. Ama heysem min na. Yek dibêjî ê min nav heyetê tensîq de destê min vebe ez ê heq teqrîr mesîr bidim Kurd. Çi dike bira bike. Ev dibe sebebek Hinek xelk bi îcabî li heyetê tensîq nerin bi îtîbar yek dewrekî wî mezin heye heysemena di nav heyetê tensîq de. Her wiha di nav Meclisel Wetenî jî hin kes hene. Dibêjin heqê Kurd heq û em jî gerek pê îtîraf bikin bibêjin heqê wî çarenûs bi heq û pê îtîraf bikin. Emar Qurebî dibêjî ê me çarenûs ez pê îtîraf dikim û tiştekî girkî rast e û û heqê Kurdê re ye ne tiştekî xerîb e. Yanî heya anha wek hey'e ne wek eşxas wek hey'e em dixwazin nêzîkî me bibin. Wek şexs fulan ya fulan di nav hey'et tensîq de meclis wetenî de mubadere weteniye de ev ne kafî yani nisbet me. Behsa hikûmetekê tê kirin mamoste li derve, hikûmet li menfa ji bo Sûriyê. Fikreyek wa bi vî rengî heta çi derecê dikare serî bigire? Bi min zû ye ev mesele. Bi dîtina min welew rayek Meclis el Wetenî Kurdî heya anha raya xwe nedaye û ev fikre jî nehatiye halê xelk behs bike û raya xwe têr bide. Lê wek raya xwe şexsî dibêjim bi min hinekî zû ye ev mesele. Eger hat û çêbû tiştekî wa li derve, hûn wekî Kurd bi texmîna cenabê te yan li gor nêrîn û baweriyê we, Kurd divê beşdariyê tê bike yan? Em ê wê çaxê qerara xwe bidin. Kengî çêbû em ê wê çaxê raya xwe tê bidin. Baş e li ser mudaxela derve. Mudaxeleya derve ku opozisyon beşek jê li dijî wê ye û beşek jê pê re ye. Hûn Meclisa Kurdî helwesta we çi ye hember vê? Mutlaka ew tiştê ji derve dibin yanî tedexula ji derve tiştê xirab ji welatê me re wê bînin. Li Iraq me li ber çavê xwe dî. Iraq tiştê xirab tê çêbûn. Lê eger mesele wilo bimîne bê çareserekirin wê netîce çi be? Wê ille destê ji derve têkevnê, wê ille quwetek ji derve jî têkevê vê meselê. Yanî em ne bi kêfa xwe xelkê Sûriye wê bixwaze destê ji derve têkev Sûriye. Bi me ev mesele divê çareser bibe. Nabe hema rojane xelk li şareê li cadê bê kuştin û îla wek bi erebî dibêjin îla mala nîhaye. Wê çawa be ev netîce? Ne divê çareser bibe ev mesele. Wê wilo bimîne heya ille di taliyê de quwetek derbasî Sûriye bibe wê wê wextê jî gelkî xerab bijmere lê mael esef wê çê bibe. Bi min wê bibe taliyê de wê bibe. Baş e yanî ji bilî vê meselê mesela mudaxila derve çi çare dikare cih bigire di Sûriyê de di demekê de ku em dibînin nîzam rijêm her tiştî ji bo meselê çareseriyê qebûl dike. Yanî çi çareseriyek bêjim mutewasit mu'tedil. kiriye nîzam? Ne, nîzam tiştekî qebûl nake. Di demekê de ku nîzam tiştek qebûl nake, ji pêvî mudaxila derve çi çare heye? Wellahî ji mubadera erebî çêtir tune bû ji me her her du aliyan. Ji me jî re wek muarede û ji hukm jî re wek hukm. Bi me wê tiştekî gelkî baş baya, wê Sûriye jî biparastaya, wê etrafê sîraê jî di Sûriye de bihatana parastin her kes kê bigihaştaya metleba xwe xwesteka xwe. Li ser mesela mudaxileya derveyî hetana gelek sînaryo hene. Hinek dibêjin sînaryoya Lîbya dê dubare be. Hinek jî dibêjin na sînaryoyek wek ya Yemenê dikare cih bigire bi taybetî mubadera erebî bendek wê wekî bendê mubadera wê ji bo Yemenê mesela Beşar el-Esed dest ji kar bikişîne. Bi baweriya we herî dawî Beşar el-Esed wê dest ji kar bikişîne? Bi dîtina me yanî a Lîbya zehmetê pêk bê. Gelek esbab hene zehmetê xerb tenfîz bike. A Lîbya gelek maqûl e û gelek mesleha xelkê Sûriye tê heye ki tenfîz bibe. Bi me ew mesele baştirîn hel e heger bibe Beşar el-Esed destê xwe bikişîne. û wek dibêjin xarîte terîq yanî çar çend wextek mueyen de û hêdî hêdî Sûriye karibe vegere silmê aştiyê wê gelek baştir be ji şer û ji vê dewama îro kuştina îro dibe di hundirê Sûriye de û destê xerîb dikevnî. Her ki şer dewam dike destekî xerîb dikevî. Rojane destekî xerîb dikeve Sûriye û bêtir li hev dixe. Sibe imkaniyat namînê gi çareser jî bibe sibe. Ewa bimînê wê destê gelekê têkevnê wê imkaniyatê çareserkirinê jî gelek zehmet bibe. Wê bimînê illeh bigê herbek ehlî û xerab bibe Sûriye. Mubadera Erebî diyalogê jî li xwe digire yanî hîwar di navbera opozisyon û deselatê de. Ji bo bigihêjin hikûmetek niştimanî wetanî pêk bînin. Mesela hîwarê bi nîzam re mumkin e bê kirin? Hûn wekî Kurd mewqifê we jê çi ye? Mubadera Erebî xelkê Sûriyê qebûl kirin. Tev hîwara wê, tev tiştê kêmanî û zêdayê tê hene qebûl kirine. Ê me jî madam em perçak ji xelkê Sûriyê ne, em jî wek xelkê Sûriyê qebûl dikin. Yanî em ne perçakî cuda ne ji Sûriyê. Êge xelkê Sûriye, opozisyona Sûriye bi her sê terefê xwe ve qebûl kiriye, bêguman em jî kireka wê disekinin. Destpêka şoreşê de Beşar el-Esed daxwaz kir ku bi partiyên Kurdî rûnê û ez bawer im cenabê te şexsî jî dixwest diyalogê hîwarê bike. Ji bo çi we qebûl nekir? Min tiştekî nuh li cem min tune bû. Ya li cem me tune bû em bibêjin. Yani ê me em wek xelkê Sûriye, em perçak ji xelkê Sûriye ne em naxwazin em bên naskirin, em perçakî minezil in. Bêteref in jî Sûriye. Ew li cem me gelek xeletiyek mezin e ji me re wek xelkê Sûriye. Ew gava hat avêtin bi me re bide bistînê me dixwest bi xelkê Sûriye tevayî bihata danûstendin bûbaya wê wextê. Me dixwest em hîwareke vekin. Mu'temerekî dawa bikin. Me bi xwe rîsalak vekirî jî şand ji reîs re ge em dawet dikin Tu mu'temerkî dawa bike, bira bi serektiya te jî be. Mexabin qebûl nekir heya îro gihaştiyê vî sînorî. Hinek dibêjin ew gava we belek belkî di berjewendiya Kurdan de ba ge we hevdîtin kiriba bi Beşar el-Esed re wek çawa li Kurdistana Iraqê şerê xwe jî dikirin û piştre diçûn ji hîwar jî dikirin. Belê. Yani ya girîng berjewendiya millet bû. Ez wê inkar nakim lê ez teyîd jî nakim. Bên ser biryarên Kongira Niştimanî Kurdî a ku Encumena Niştimanî Kurdî jê çêbû. Hinek dibêjin biryarên we gelekî fetfad in, gelek tişta li xwe digirin. Bi taybetî mesela mafê çarenivîsê heq teqîr el masîr. Yanî Me ji hinek siyasetmedarên Kurdên Sûriyê pirsyar kir ku ji ber me nikarîbû em li hev bikin li ser yek sîxetê, avaya çêbû ji bo her kes jê razî be. Ewa ez xwezî te min bigota. Awaya ew ê bi xwe ji ber bêjin. Yanî ji bo ku nikarîbûn bigihêjin yek biryarê ev hat sendin ji bo her kes yê herî nerm ya heta yê herî hişk jê razî ne ji vê biryarê. Yanî avaya Hûn ê çawa xîtabê yan hîwarê bi aliyê dî opozisyonê re bikin li ser vê bingeha berfireh? Ev ev qerar, ev biryar bi rastî hinek asteng tîne pêşiya me. Asteng tîne pêşiya me bi her sê terefa jî. Astengekê tîne pêşiya me. Em binerin ka em karin çilo çareser bikin. Yani hinek muşkile ji me çê dike ev ev. Ji ber ji aliyê din opozisyonê ji tirsin. Ev divê êge ew qerar dayê ew bi xwe lê vegere. Yani ana ez wek serekê wefdê Kurdî nikarim lê vegerim. Nikarim gavekê jî jê dakevim. Ez ê wê gavê wê pirsiyarê wê pirsiya Kurd Dîfaê berevaniyê di ber dibikim qasî ji min bê. Û jê danakevim jî eger çi biqewime. Bes dimîne êk karib jê dakeve û karib tedîl bike wek dibêjin. Ew kongreyek qerar dayî kare wê pirsê. Yani dibêjin ya mekteba tenfîzî jê derketiye. Ew kare raya xwe tê. Ez bi xwe ez ê berevaniyê di ber dibikim wek serokê wefd heya talî. Tamam, yani dibêjin hûn û cemaetê Xelyon û nêzîkî hev bûne lê evaya bi xwe piçikî bûye cihê dûrketinekê di navbera we de. Mes taybetî xalek heye mesela la merkeziya siyasî ku grûpa Xelyon dibêje la merkeziya îdarî. Gelo evaya li cem we cih qebûl Em bi xwe ez te re bibêjim em bi xwe wekû wefd bi tu kesî negihaştine tu xala. Eger xortekî, cihetekî, serekê hizbekê bi xelyûn re ya bi xeyrî xelyûn re munaqeşa kiribe ew ne mana wê wefdê Kurd gihaştî tiştekî. Tiştekî wilo nebû yanî ti îtîfaqa di vî vê meselê çê nebû. Ti projê we hene ku hûn biryarê xwe dîsa di ber çavan re derbas Wela hene, hene yanî em di nav xwe de vê meselê behs dikin ka em çilo karin bihêlin em di karê xwe de bi ser kevin. Baş e, mesela hinek partiyên di nav Kongira Niştimanî Kurdî de behs dikin bê mafê çarenivîsê li cem me tercuma wê fîdralî ye û hinek jî dibêjin na mesela hukmekî zatî ye, hinek dibêjin la merkezî ye. Hûn wekû sekreterê Partiya Demokrata Pêşverû li cem we çawa tê tercüme kirin? Li cem me ême em ne wilo lê diner, yani ne federaliyet em lê dinerin. Em dibêjin ew şeklekî la merkeziyak siyasî ji Kurd re bê dan. Tevî ez wek raya partiya me dibêjim. Tamam. Ne wek serokê wefdê Kurd. Em dibêjin baş, tiştekî baş. Û ew raya me a gelkî kevn ne a îroyê, ne a doyê û bi texmîna me Gelek kesî ve bê ser wê êdî. Ji ber ne mesela federaliyê ya mafê çarenivîsê ev navê mezin e. Xeyrî me wêya qebûl nakin yanî. Ne min got ême anha wek serokê wefêd ez ê wê wê bidim nîşandan. Bes di nav xwe de ber wê bikim. Raya partiya me wilo bû. Te got raya partiya we raya partiya xwe em dibêjin. Bes wekû wefdê Kurd, wefdê Meclisa Wetenî qet'en em ji fîdraliyetê danakevin. Ya ne fîdraliyet em ji heq teqrîr mesîr danakevin. Heya rayek dide yek girtin. Hejmarek ji kesên di nav Encumena Niştimanî Kurdî de kesê serbixwe dibêjin divê heykelê Kongeyê Encumenê ji niv re hemû bê avakirin heykelekî rêk û pêk û lihevhatî bê çêkirin. Mebesta wan çi ye ez bi xwe jî nizanim bes mesela heykelek ji niv re bê danîn ji encumena we re. Hûn vê fikrê çawa dibînin? Piştî ge anha dibînin heqê çarenûs hinekî Astenga dibînê vê gotinê dikin. Xwezî wê çaxa kongre çêbû ev gotin kirvana û negihaştina vê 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 astenga nebaş ana. Ez nizanim ew rayeke heqê wan heye wê rayê bidin. Heqê wan heye berevaniyê bi raya xwe jî bikin. Ew tabiê wan e yani. Têkiliyên we û PYD'ê di çi astê de ne? Têkiliyên me heya anha jî bi PYD'ê re xweş bûn û xweş in. Danûstendin di nav me wan de hene. Do pêr jî dîsa wefdek çêbûye ji xelkê ê me wan wekû partî baş in. Ê wan û ehzabê di jî heya hedekî baş in. Ê wan û Meclis Wetenî jî heya anha ne xerab bûn û em hêvînê negê hedekî xerab û hedekî bibin dijî hev. Do pêr li Kurdaxê yanî muşkilakê rû da. Ew muşkile gerek çênebûbaya. Ew heya anha dibêjin destê me tê tune. Wek hevalê me xelkê wê mentîqê dibêjin ê Kurdaxê dibêjin ew tê de bûn. Destê wan tê de hebû. Ewan ev mesele çêkiriye. Em hêvî dikin ev a taliyê bê û bes çêbibe. Tiştê xerab di nav me wan de. Digel partiyên din yên Kurdî yê ku li derveyî kongrê mane, têkiliyê we çawa ne? Dibêjin hinek partî ji wan biçûk bin mezin bin dixwazin tevlî we bibin lê hinek rêgirî pêşiya wan hene. Raya min î şexsî dixwaze wekû hizb ya a Ez Med kongre de, med kongre de berevanî kir gi giş bîn. Kes ji derve nemîne. Ev raya me bû wekû partî. Û ez xwediyê wê reyê min îro jî kes ji derve nemîne wê baştir be. Çiqas em karibin Kurd bidin ser hev, em ê tiştê baştir bikin û em ê karibin baştir xwe bidin ser hev. Gelek rewşenbîr, siyasetmedar û nivîskarên serbixwe yên Kurd dibêjin pêwîst e kongreyek giştî bê çêkirin yan konferansek be yan jî civînek berfireh ji bo her sî aliyan mesela Encûmena we ya Kurdî û Yekîtiya Hêzên Demokrat ew partiyên derve mane û PYD yan Civata Gel a ku nav li xwe kirine. Dibêjin tiştekî wisa bêtir karî Yekîtiya Kurda biparêze. Fikreyekî bi vî rengî di rewşeke weka îro de dikare bê cêbicêkirin? Wela bibe çi tiştekî karibe Kurd bike yek baş e. Em karibin bibin serî baş e. Îca eger kongrak be, eger hîwarek be, diyalogek be, çi be, em karibin quweta Kurd, hêzên Kurd bikin yek wê tiştekî baş be. Bîstka din cenabê te behs kir ku ême em serbixwe ne yanî hinek çarçoveyên opozisyonê girêdayî welatên herêmî û deverê bin ew muşkila wan e bes Gelek nivîs û belavok hatin belavkirin ku Encûmena Niştimanî Kurdî girêdayî Herêma Kurdistanê ye, Hewlêr û Silêmaniyê yanî. Ew wek xelkê Kurd girêdayî ne bi hev re. Têkiliyê we ser çi esasî ne? Têkiliyê me wek xelkê Kurd em bi hev girêdayî ne. Yanî Kurdê Kurdistana Iraqê em bixwazin nexwazin em neteweyek in. Em ne du terefê xerîb in ji hev. Gelkî normal e em bi wan re bidin, bistînin, raya wan bigirin, ew jî li me guhdarî bikin. Bes ebeden heya aha î vê saetê rokê ji me re negotine divê hûn wa bikin ya hûn wa bikin. Her du terefa jî çi Mam Celal çi jî Kake Mesûd ebeden tiştekî wilo nehatiye halê. Yani pêwendiyê we mutewazin wekî qewmin wekû. Qewmiyakê, wekû ehlê hev, wekû şebekî, miletekî, ne wekû di cîhetê siyasî. Belê. Ji bo devera Cezîrê gelek ditirsin ku eger şerekî bêjin navxweyî di hundirê Sûriya dest pê bike, devera Cezîrê wê bermîlik barû dibe ji ber ku gelek netewe mesela mezheb tê de hene. Pêwendiyên we wekû Meclisa Kurdî digel Mesîhiyan, Aşûriyan, digel Erebên deverê di çi astê de ne? Eger şerek derkeve wê rewşa Cezîrê çawa be? Ez ne wan wan re yara me. Wê Cezîr jî temamê perçên Sûriyeyê dinê amintir be. Bi me. Ji ber ku îlaqatê me bi xelkê Aşûrî re, bi xelkê Suryan re, bi xelkê Ereb re xweş in di hedekî de em wek ehlê hev bi hev dûr teamulê dikin ne wek xelkê Kurd û Ereb û Mesîhî û Misilman. Heya anha îlaqatê me wan gelkî xweş in û wê xweş bimînin û em ê ebeden dest bidin ser wan tiştê sibe rû bidin û bibin sebebek em li hev kevin em nahêlin. Texmîna me em ê binecihîn jî em nahêlin li Cezîrê tiştekî xerab bibe. Hinek birayên Ereb û Mesîhî li ser kenala Gelî Kurdistan car caran beşdar dibin. Tim jî wê bangê dikin ku ji bo xelkê Cezîrê cihê ku 3-4 pêkhate tê de hene, konferansek yan civînek berfireh çêbibe ji bo parastina bi Erebî jî dibêjin Esilmil Ehlî. Tiştekî wa li cem we çawa tê xwendin? Me gelekî ev mesele daw kir û em ser geriyan û em nav wan jî de me gelek xebat kir di nav xelkê Ereb de, di nav xelkê Suryan de. Heya anha bi me tu tiştekî em jê bitirsin tune. Yanî belkî hinek kuro tesewur dikin ku wê Cezîr bi wek bermîlek barûd ez ne di wê rêyê de min inşallah nabe tivingek. Ne bermîlek barûd nabe tivingek û ebeden wê esir bil ehlî tê xweş bê û wê wek bira em ê bi hevdûr bijîn û nehêlin menatiqê me tiştê xerab tê çêbe. Li ser vê xeftina cenabê te li bajarên Kurdan xortê Kurd her în yan bûye her rojane. Xortê Kurd derdikevin cadeyan û û duruşman dijî rijêmê bilind dikin yanî ew jî tevlî şoreşa Sûriyê bûne. Li gor biryarek we jî hûn ê li wan bi xwedî derkevin. Heta çi derecê têkiliyê we yan nêzîkbûna we ji xortan re heye hûn heta çiqasî li wan bi xwedî derketine? Em ê li wan bi xwedî derkevin û çi bê pêşiya wan jî em ê xwediyê wan bin û em bi wan re pî bi pî derdikevin. Heya îro roja roj de partiya me xaseten em bi wan re pî bi pî derketine û tu karî baş bipirse di vê meseleyê de. Baş e, hinek car caran hinek xîtaba xortan li dijî xwe xîtaba we wekî Encûmena Niştimanî Kurdî wilo dirûyê hev dinasekine mesela. Carna çê dibin lê em derbas dikin qeydî nakin. Wekî sora divê qeydî nake em ê derbas kin û em ê adî yê tiştekî negirkî xerîb e. Ev tiştana wê bibin. Wê sibe jî bin, wê deh roj jî bibin. Bes em ê muhawele bikin ew nakokî nemînin di nav me de. We pirsiyarek min î dawî heye mamoste di warê ragihandinê de Kurdên Kurdistana Rojava, Kurdên Sûriyê kêm kêm di nav ragihandina Erebî de behsa wan tê kirin yan navê wa tê ser zimana. Mesele nebûna tevgerê ye, mesele hêminbûn û hidû a li mentiqeyê Kurdî ye yan mesele siyasetek bi plankirî û program mijer hatî danîn ku Mesela Kurdî gelkî nedin pêş. Zanê gelek xelkê Ereb mexabin yani dibêjin çima Kurd nayê kuştin. Ê ew carna di nav alan Dîmeşq de me nîqaş dikir. Ê we hûn mana xwe bi hukm re ne. Bavê me eger em neyên kuştin em giş doz dikin em dibêjin gelek hukm xelkê muzaherata nedikuştin. Wexta nedikuştin gerek hûn kêfxweş bibin li Cezîrê nadin kuştin. Em esbab çi bin em nizanin. Ew tabiê hukmê. Bes wexta nadin kuştin tiştekî baş e. Yani em vê meselê çima ille Kurd bê kuştin mana xwe Kurd tiştê baş dike. Neyê kuştin muzaheratî wî û derî wî û serhildanên wî giş bela sebeb derin. Bimê ew ne yani ne hücetek meqbûl e nav Ereba de. Kurd wek ê Ereb karê xwe dike, serhildana xwe dimeşîne û heya anha ebeden tiştekî xwe paş din nedayî. Yanî îlamê erebî ji ber ji bo çi Kurda devera Kurda yan siyasetmedarên Kurd pirsa Kurdî nade pêş? Ê ew ê belkî nizanim ji bo çi yê. Lê bi min xelet dikin wexta nadin pêş xelet dikin. Li gelek ciya mesela li bajarê Ereb azadî elema Kurdistan hildigirin. Li Himsê, li Idlibê, li Zebedanî, li gelek perçê Şam. Yanî ne wilo yek car muhmelê na. Bes belkî wek em dixwazin nabe. Baş e gelek spas bo berêz Ebdulhemîd Derwîş, Sekreterê Partiya Demokrata Pêşverûya Kurd li Sûriya, Serokê Şanda Kongreya Niştimanî Kurdî li Sûriya gelekî spas bo hatina te bo gelî Kurdistan. Ez dixwazim dengê xwe bigihînim te û di xîlala te re bigihînim hevalê di gelê Kurdistan de dixebitin. Gelek spas ji gelê Kurdistan re gelê Kurdistan wekû televîzyonekê gelek bi neşat, gelek bi heyewiyet xebatê dike û mesela Kurd jî gelek bi Bi zelalî raştiyê û dide pêş. Gelek spas ji gelê Kurdistan re. Gelê Kurdistan cîgehê serbilindayê ye di nav Kurd de. Spas ji we re û şeva we bimîne xweş. Mala te ava temen dirêj bê. Temaşevanê hêja li vê derê em digihêjin dawiya vê bernameyê. Heta hevdîtineke din silavê min Mihemed Xêr Dawûd bimînin di xêr û xweşiyê de.